De yella yella felekê yella heger çêdibû gi bi emrê ella. Diçin Şamê li nav wa sinca Em diçin Şamê li nav wa sinca. Zati navê min jî Eweş Mihemed e. Ez jî duyekî pinc zorûka me. Du keç me hene û sê xort me hene. Emrî min jî 50 sal e. Zati hîna keçik bûm. Duyekî me ber me dielemand korî qenewî çew dera û duyekî me jî çê dikir der dikir. Bi xwedê ez ew du salî bûm. Ez ew du salî bûm ez dielimîm. Yani duyekî min jî ew dikir çê dikir û dît ne olîkî bes çi mereqê min hebû min dixwest ez jî bielimim. Min ê biçe dest xwe kir û min ê çê kir û min şaş dikir der dikir. Duyekî min digot zira te digot çê ke tê xwe re bielimî. Wele paşa min xwe re elimî qenewî çû zati destpêkê ten tene min ew mîl kir dest xwe. Mîl, min mîl kir dest xwe, min heva çêkir, ez ji xwe li vayê elimîm hê emrî min 12 salî bû min heva çêkir û paşê jî zate me cizdanî min urikî berî hebûn, me ev resma jî zate cizdanî min urikî me bir, min kir paşê ew min kir bolgî çûçik ê zarûko. Belkî dergûşê û de paşê jî zeti me elimên rîs jî me ji xwe re me soke jî çêkirin derkirin û karî şîşka jî me çêdikir hevno me şîşkê xwe me şîşik jî kirin dêkê me dîsa çêdikirin em ji dêkê xwe elimîn me jî şîşik no xwe kirîn me paşê em yek didu me çêkirin em ji xwe re elimîn yanî wed'î me sifteh jî çiçkê hinek wed'î me yanî lewaz bû zeîf bû mesela kurdkê qiçka min çêdikirin min ji gundê pontirî rîsî çêdikirin bi vo şîşno û vê ewnê vê rîsî hew berî vê solî nûdî do bû erê me çêdikir derdikir û em elimî qenewî jî û zot me ten tenê jî me çêdikir me ten tenê jî me çêkir hevo min ji dêkî xwe re çêkir û dêka min jî mir kir ewê kir xêse û do min got bila vê zikra cem te bimîne ew zot hevo jî weke em dibêne nêşte çond dike ji çondê me ye Em qîmetî bi tiştî dizanin. Yani em erê dijmin tişt gî ew kir yanê gî tiştî mala gî xero kirin der kirin. Bes hin dayî jî wek wek me mesela heta ev tişta cem em em qîmetê zanin. Xêr heva çandik me ye. Em li elimîn der bûn. Yani weke gotî heva jî nasnama me ye. Zote ev tişta bi hinda bû çû zote turasî me hinda dibe. Berê dijmin zote tiştî me gi dizîn. Weke wek dem bibîn asarî me diziyan. Mesela zorete me xero kirin der kirin. Em dixwazin vê tiştî basît li cem me bimîne, manê hevo zikra ji me re be, manê qiçikî me jî we pê were naskirin û tim jî tim em jî pê were naskirin. Me ew koro jî me dikir û bi xwedê min hîn cêzî biko jî min çê dikir, der dikir û min hîn difirot gêndiyo jî min tişkî wedeyê xwe me dî min ev kulfetî xwe dibim olîkor. Wî çaxê de tim evno çê dikir wek vê qursikno me çê dikirin û me dikirin ew ê etlez. Ew çêdikirin seten, qumişî seten, dikirin doqimê bûko, çarşefê ser têxt, kûşe bûn, birî têxt bû. Doqimê 700 wereq wê çaxê me çêdikirin. Taban wê çaxê 700 jî deyn dikir. Û zota evna jî ê ser tiqlê ovê ne, ev jî me çêdikirin. Dêkim ev jî ber me elim bûn. Şemî çando xwe dêkî xwe bir. Û ev jî ê ser çirê ye. Em dikişîn ser belûrê ser çirê, çirê qozyaqî hew jî zota çandê me ye. Û ev ne jî zota destmulkî ê zovan e berê çê dikirin dewato dikirin berîkê zêve der dikirin. Erê ev ne çê dikirin pirik jê çê dikirin. Û paşê pê were zota dikirin çi koso di koso de dihiştin der dikirin. Erê û zota ev jî doqmê ser terebîzon e. Pênc qit'a bûn. Erê. Me gî boşqe boşqe me çê dikirin, ji te em ji xwe li elimîn, der bûn. Me bi dêkê xwe re me hore dikirin, em dibûn olîkor. Zoti min mêr kir, dêkê min got, tala me got ev qîz ev tişta te çê kir, te der kir, destî te tê de heye, got ekî zikra bi qîzê xwe din. Kor der pir tune bû, televîzyon jî pir tune bûn. Em ji xwe re diniştin bi şev mesela weke wekî em bibin cîran, cem meriya dero. Em gilek dor û diniştin der dikir, me ji xwe re şixul çê dikir, me der dikir. Êşta me korê xwe xelas kir, der bikiro, ez û keçikê xwe û qiçikê xwe em ê rûniştin ji xwe re ber sobê. Û ber çirê qoyzoqê me çê dikir. Me dikir heta sibê qetayê xwe xelos kir. Zorkê min xew dikir erû diniştim, min xew nedikir. Heta min qetayê xwe xelos dikir. Em ji vî vî şerî em em ji Heleb derneketin. Û eynî xelkê yanî malbatê me jî mokîne anî pîşê qepi û derkirin gora bi tiştî xwe têkinê miş em herin gund gund kî ser kî xwe rûne kî we vir mo. Me got em tu cira malê xwe teng kinê li em narin. Û kulfet jî got diker Tirkiyê cem xwe got xwe we min got ez kulfetî xwe nêlim malê xwe nêlim. Û eva jî hewşa min e, min got ez malê xwe nêlim enar nav dijmin a. Me got em ê kirek hevalê xwe biskinin, der bikin. Ez dibêm gerek e çi qutata wir çê bibe. Û heta lew me re ne helwestê yanî welatî xelkî, welatî xelkî me re nabe milk. Yanî îj me re bimîne va çandê me ye. Heq e wek em wek jin em ku de em herin, em ku de em werin, heq e em çandê xwe ji bîr nekin. Mîlê me re gerek tim dest me re dabe. Mesela em ê em wek ew tê em ê ew xwe çêkin zirar tune. Em ê kêlîk xwe hinekî em ê çêkin zirar tune. Bes çi em ji bîr nekin. Xêr e ê ji wê re bimîne. Hew ji qiçkê xwe re hewl de, qiçkê xwe ji qiçka re hewl de. Yanî tim çandê me li cî xwe be, çandê me nahele. Helbet dijmin tim tim dixwaze milî çandê de me me bihelîne, dixwaze milî zimê de me bihelîne, milî karî xwe de. Tim dixwaze em li piştî ewî wana bimeşin, modelê di wana. Em jî wek jin em vî tiştî xwe ji bîr nakin, heva çandê me ye, heva exlaqê me ye. Weke ew gotî heta em em kanî bijî em ê tim vî tiştî xwe berdewam bikin. Xelk xwe reht nake yek û hinekî cîçkê yanî moralê xelkê jî nake ne wekî berê ser vê hebê de cîçkê hinekî yanî şerê nefsî bi xelkê re çêbû. Moralê xelkê hinekî cîçkê zeîf bû bes ez dibêm gerek e moralê xwe me re ew neke. Me re tu car moralê xwe li erdê nexîne bila moralê me re hebe. Seke tiştekî tu destî xwe çêkî tu lizetê tê de dibînî. Seke min bibê meselen hevo ye. Yani ez seke ez bim bi zorikê min biçûk biçûk bûn meselen yani wed'î min semih neke ez ji gindiya kinca bikirim der dikim. Min hev şîşkino kirîn ez duyekî xwe elimî min zoti memnûn min kirîn. Min kovkî bi kirîsî xwe jî min kirî. Min sifteh qiçkê xwe min kurtik çêkirin min lê kirin. Wextê ew çê dikim destî xwe el qiçkê xwe dikim helbet heva ji min re dimîne. Yani pir tiştekî xweş e pir tiştekî bi lezet e. Tiştekî ku tu tu hazir bikirî li ku ye ku tu bi xwe tu tebî pê ve bibînî li ku ye. Yani heqe tim û tim yani tiştî me re me re kok ji bîr neke. De yella yella felekê yella heger çêdibû gib emrê ella.